Di çarçoveya berdewambûna êrişan di navbera Îran, hevalbendê rejîma Sûriyê û İsraîl de dengê teqînek nêzî balafirxaneya navdewletî ya Şamê hat bihîstin û artêşa İsraîl jî lêdwanek belav kir. Li gorî dezgehên ragihandinê yên bi ser rejîma Sûriyê ve ragihandîn ku dengê teqînek nêzî balafirxaneya navdewletî ya Şamê paytexta Sûriyê hat bihîstin. Li gorî heman dezgehan, koberevaniyên esmanî yên bi ser rejîma Sûriyê ve hejmarek ji mûşekan eger heye ji aliyê İsraîl ve hatine avêtin, wan ew mûşek anîn xwarê. Wê serbar kir ku ew mûşek hewla armancekirina bingehên serbazî yên bi ser rejîma Sûriyê ve li gundewarê Başûrê Şamê dikin. Ji alî xwe ve Efîxay Edireyî berdevkê artêşa İsraîl ragihand ku welatê İsraîl rastî 4 mûşekan ji alî Sûriyê ve hat, lê ewan persiva wan mûşekan dan û anîn xwarê. Di navbera dem û demekî de, êrîş di navbera İsraîl û Îran hevalbendê rejîma Sûriyê tê ragihandin û sedema êrişa İsraîl li ser Sûriyê hebûna Îran e û wekû İsraîl radekîne ku Îran gefa serekeye li ser ewlehiya İsraîlê ye. Li gorî rojnameya Guardian belav kiriye, Îran ji sala 2011 ve piştevaniya rejîma Sûriyê dike, lê welatê Îran di sala 2013 de bi fermî ragihand ku wan 4000 leşkerên xwe veguhesne bo Sûriyê ji bo piştevaniya rejîma Sûriyê bikin.